Însanekî bi çavê însafê, bi çavê dilê xwe di vî zemanê me de binerê wê qelbî wî, dilê wî cî de bikevê. Ji ber vê xefleta derheqê mirinê ku em îro tê de ne. Xutba me bi vî navî ye ne ser mirinê tenê ye, ser xefleta di te'ziya de, ser xefleta ser cenaza de, ser xefleta ser mezela de, ser xefleta îro em bi çavê xwe dibînin û kes ibretê ji vên cenazaha nagirê. Çiqas milkê te hebê, çiqas qesra te hebê, çiqas erebe û mekîne û seyarê te hebin, çiqas zarok û ewladê te hebin, çiqas erd û erasê te hebin, zemanekî bê tê terka gişa bikê bihêlê ji pey xwe re. Te dîtiye û însanê qeza kirî yan însanê nav li vîna xwe mirî yan însanê nexweşxanê jiyana xwe ji dest dayî. Belkî sibe te ew bê yan êdî bê yan êdî bê. Zemanekî bê anos bê filan kes û layê filan kes wefat kir emir ji we re. Ew tu ye ez im êdinê ye. Ev tasika mirinê tasika tehl ku em ibret jê nagirin em ê jê vexwin. Lakin cudahiya îro em tê de gelî bira tê vê ibretê vê xemgîniyê têlkûdê bînê tê di wê teziya ku hemen hemen tijbihê qehwê tijbihê daweta ew teziya ku ew teziya ku kelîmekê tu nikarê bêjê Tu Qur'ankê nikarî bixwînî heta pênc deqa bi xêrhatina hevdû dikin heta pênc deqa û nizanin temelê teziyê ji bo wî mirov teselliyê têxê xwe di qelbê xwedanê teziyê de û xêrekê bidê wî însanê mirî. Ji qehwê û ji çayê û suhbetê tê ku dê ibretê bînê yan gelo tê ibretê bînê li ser wê defna ku bûyiye Bûye cihê sohbetê û enternetê û telîfona. Yan ser wê veşartinê, ser wê teziya ku însan dimeşê, tu ji qerbalixê, tu ji deng, tu nizanê çi dibêjin çi nabêjin. Ev e tezî, ma mirin were ya, ma musîbet were ya. Wextê însanê mu'min, însanê xwedanbehwerî Ibret negirê ji teziyê ji mirinê kengî teziyê bigirê. Em ê vî axa hana, em ê vî welatê hana, em ne ji dereke dûr diştexilin, herin kerem kin teziya bînin. Heddê melakî ya, heddê melakî ye pênc deqa xwişik biaxivê û alem lê guhdar bikê. Heddê wî bavî wî ye. Heddê wî însanî alim e ku were teziyekê heft deqa hedîsekê bêjê. Lê ne heyf û mixabin ji wî re, ji xwediyê teziyê re. Xwediyê teziyê gereke bêjê guhdar bikin ev camêrê han tiştekî bêjê. Xwedê Teala bêne bîra me. Lakin ji qîl û qalê û mal û kepekê û kepikê û genim û eloka û heywana û paz û çêleka nema kes hej xwediyê mirinê heye. Musîbet ev e. Musîbet ne tezî ye, musîbeta ku em çine wê teziyê em ibret nagirin. Ev musîbet e wellahî. Yekî yekî tabiî, yekî ji ehlê Xwedê ku em çûne teziyekê min Xwediyê teziyê nas nedikir. Giş digiriyan. Xwediyê teziyê digiriya û ê musafirê wî, mêhvarê wî digiriyan. Xwediyê teziyê li teziya xwe digirî û ê mêhvan li gurbeta xwe digirî. Ê mêhvan gurbeta xwe digirî, li halê xwe digirî, Kullu na'in seyen'a we kullu baqin seyefna we leyse geyrullahi yebqa. Her însanê te anoz kirî wê ji te re jî anoz kin. Her însanê tu çûyî teziya wî ew jî were teziya te. Teziya esasê wê çi ye? Teziya esla wê nake teselliya bî xwediyê teziyê. Her tu dilovanîkê têxê hindirê dilê wî de. Ha tezî ji bo wî vê ye. Guhdar ke ji hedîsa Îmamê Heysemî kitaba Mucemu'uz-Zewaid de, Taberanî di Misnedê xwe de Sunenê xwe de bi senedeke rast ji Hezretê Sehlê kurê Se'dê kurê Sa'idî, Got em li gel pêxember rûniştî bûn eleyhisselatu wesselam. Behs û qala mirovekî kirin îbadeta wî û jêhatîbûna wî nake. û kar û xebatê wî di îbadetê de û pêxember napeyivê, pêxember ji xwe re wan guhdar dike. Dema xilas kirin pêxember got, Hel kana sahibukum yukthiru min zekri zikril mewt? Ev dostê we hevalê we win qala îbadeta wî dikin heya wî ji mirina wî hebû yan na? Behsa mirinê dikir yan na? Got na. Got hel kana yed'u kethîra min şehewatîhî? Hin şehwetê xwe terka wê dikir? Got na. Ê got ma belexe sahibukum kethîra mimma teqûlûn. Ev însanê wesfî din nehêjayê wesfî bidin. Ji ber çê pêxember girê da di navbeyna şehwetê û mirinê. Sebebekî sebebê ku însan Xefletê têxê qelbî wî de bi tirîtî û şehwetê dinyayê ne. Ji vê okê me'el esef mixabin sebebê ku bûn însan xeflet kevê qelbê wan ji mirinê dûr kevin, et-tene'um wel-beter. Xweşiya dinyayê û şahiya wê nake û lizzeta însan tê de bijî. Însan naxwaze ji xaniyê xiraba here xaniyê xweş herê xaniyê xiraba. Ji vê okê mirin te'la. Ev sebebek e ku însan heya wî ji mirinê tune. Ê duwa es-suhbetu su hevalê pîs çi însanekî ji Xwedê dûr, çi însanekî ji Xwedê re nelazim, çi însanekî bêxêr, çi însanekî tembel binere çi li dora wî ne ew keriyê wî jî weke wî ne. Hevalê wî jî eyn eyn tîpa wî sîmayî wî de ne. Eynen weke wî sebebê ku însan xeflet kevê qelbî wî de heya wî ji mirinê nebe hevalê pîsin jî gelî bira. Ebdullah ibn Umer wek hedîsa Teberanî ku ez hatim gel pêxember ê diha ez bûm aşir û eşra nih li balê bûn ez bûme deh. Rûniştim got yekî got ya Resûlallah men ekyesun nas we men we men ehzemun nas ya Resûlallah kîjan însanê biaqil keyis yanî biaqil ehzem însanê jîr biaqil û biqewet Pêxember got çi sallallahu aleyhi we sellem? Got, Ekyesun nas ektheruhum zikran lil mewt. Ê bêhtir heya wî ji mirina wî heya. Îzen mena wê çi ye? Mena wê ismê aqil serê me de tune ye. Wextê me bîra mirinê birbana kî heram xwê, kî dilê hevdu hêlê, kî xwedîtiyê qutkê, kî edûwetî dijminatiya qewmê xwe bikişênê. Îşte mesela mirin a. Wellahî gelî bira wek vê hedîsa han ku însanê jîr û zana ê ku bêhtir heya wî ji mirinê hey, Zehabû bi şerefî dunya we kerametil axire. Bi dunyayê bi şeref çûn, bi qedr û qîmet û li axiretê jî kerameteke mezin hasil kirin. Wellahî ku mirin were yekî mala me. Û bêjê filan keso karê xwe bike îro elba te ma. Em mihtacî deh salan e heta ku em xwe safî bikin. Û zaten ne ruxsê dê me û bi Xwedê ne îznê dê me. Û bi Xwedê nayê şêwra te jî nake bira. Wê rihê te bistênê herê. Tu razî bê tu nerazî bi mihtacê deh sala heta em hiqûqê camê ra vegerînin. Heta em deynê Xwedê Teala bidin deynê ebda bidin. Îbrahîmê Teymî bije şey'anî ezhebe ennî lizzete dunya. Du tişta du tişta lizzeta dunyayê ji min birin. Zikrê mirinê û gotê bîra min ew saeta ku ez herime huzûra Xwedê Teala ka çawa ez ê çime huzûra Xwedê Teala. Belê gelî bira Ev zatê hat, bi aqil bûn, jîr bûn, zane bûn, mirinek dîtin ku ê mirî em in. Selmanê Farisî bêje sê tişta ez ji wa dimên me ecêb mayî. Thelathun a'cebetnî hetta adhaketnî. Ez ji ber ma me ecêb mayî heya ku ez ji ber wan keniyam. Mu'mîlud dunya wel mewtu yetlubuhu. Ê însanê omîd û hêviya dinyayê pê re û vê ji ecela wî hatiye. Wa dahikun mil'u femihî însanekî kenrijên e, dev li ken e, tebessuma weke te'ziya kit kit tawayê dikenin. Her yekî serê xwe kiriye êdî dikenê, kit kit tawiyê dikenê subhanallah. Û ne heya wa ji xwediyê mirinê heya û ji te'ziyê heya. Got ew însanê got kenin ez wa dibîn me ecêb mayî çawa dikenin nizan ne Xwedê Teala ji wan razî ye yan na. Û însanê ku çine hizûra Xwedî Teala nizan ne Xwedî Teala wê beriya bidê cinnetê yan cehenemê. Çawa kêfa wan tê? Eya însan ibret bigire ji van mezela, ji van miriya, ji van însanê ro bi ro bar dikin, sibe tu yî, ez im, êdî ya. Lê wek dibêjin serwer nînin, serwer serwer nînin qet hemdemê, serwer nînin qet vê demê, li derda bikin ew merhemê, li derda bikin ew merhemê. Wê çi serwer herine te'ziya rebena nikarin bipeyivin, nikarin we'zekê bikin, nikarin hedîsekê ji êdî re bêjin. Hawar ji destê vê xefletê wekê pezê tam bê şivan. Hawar ji destê vê xefletê wekê pezê tam bê şivan. Ehlê zemanê me bitirin. Ehlê zemanê me bitirin. Hesab nakin ew ê bimirin. Hesab nakin ew ê bimirin. Li axir nefes ew ê bigirin ew malê çû ji destê wan. Li ser qebra nakin ibrat. Li ser qebra nakin ibret, li ber defnê dikin sohbet. Çiqas însan bûye bêbext, eman xwedan ji derdê wan. Seyda li ta ban ku gotin, Tiştek nayê ji destê min, ji Rebbê E'la Xwedayê min hidayeta mêr û jinan. Vêca Ebû Hureyra, Xwedê Teala jê razî bê, kete ber mirinê giriya. Ku jê pirsîn, Ku ya dostê Pêxember eleyhîsselatu wesselam ma çima tu digirî? Got wellahî ez digirîm ji vê riya dirêj û te'rî û vê emelê kêm. Ev însanê ha 10,000 hedîs ezber kiriye, dostaniya xwe pêxember kiriye, bêjê emelê min î kêm. De ka em ê çi bêjin vê ca? Dawûd eleyhîsselam melikê mewtê hat, got tu kî? Melikê mewtê got ez im ê ku ez na we nastînim û di û di qesra de û nayêne veşartin ji ber min ê ku reşwetê qebûl nake. Got melikê mewtê got belê got hella exbertenî xweziya te bigotana min mihaziriya xwe kiribana. Melikê mewtê got ya Dawûd got xêr e got filan keso tu nas dikê got erê wella got çî tê a got dostê min a pismamê min a got kanî got mir. Got ya Dawûd, got xêr e, got cîranê te filankes nas kê, got a, got çi ye, got cîranê min e, dostê min e, got kanî, got ew jî mir. Got ma te ibret qey te ji va her duwan negirt? Em jî ibret qey nagirin ji van însanê got dimirin. Em ibret nagirin gelê misilmana. Di dawiya vê cumûeha de ev qisseta kurt û ibretlî îro çêbûye. Zemanê me de nêzîk ne dûr. Şêx Ratib bin Nabulsî, Xwedî Teala jê razî bê, got li Şamê got yekî zengîn hate ba min. Got projek derxist, pêlanek daniya heya 20 sala xaniya ava kê. Xaniya ava dike heta 20 sala hesabê her tiştî kiriye. Got ez çûm sûkê çarçiyê saetekî di dûa got ez hatim mal got min nerî bi dîwarê camiyê ve qaxet daleqandine got filan keso çûwa hizûra Xwedê Teala mir. Ew ê zengîn. Ew ê zengîn got 20 sala pêlana xwe dêne mal û xanî û erasa û qesra got di saeta ez çûm got wî miriya cenaza wî hazirê wê kirina. Vêca Xwedê Teala Ezze we Cel vê xefleta han ser van çava rakê, ser van dila rakê. Xwedê Teala me nexê ji wan însana ku çine te'ziyekê hurmetê nadine Xwediyê te'ziyê û nadine alima û nadine ewliya û nadine şêxa û nadine mela. Xwedê Teala me nexê ji wan însana ku rê nadine xêrî xwe jî. Xwedê Teala me şiyar bike. Xwedê Teala vê gemiya tewhîdê nehêlê goriya xwe winda ke. Amîn. Heya cumueke dî û pirsgirêke dî ez we û xwe û nefsa xwe emanetî Xwedê Teala dikim ku emanet.